وەکە کوردن لە باکووری کوردستانی کوردن لە مەترۆپۆلین ترکیە و هەرەمین دەرڤەی باکووری کوردستانی دژین jî çavirê hilbijartinên heftê xizîranê dikin. Beşek zêde Kurd jî li Anatolya Navîn li derdora navçeyên Enqere, Haymana, Balan, navçeyên Konyayê Cîhanbeylî, Kulu û gundên deşta Konyayê bicih bûne. Dengên Kurdên Anatolya Navîn heta navpiranî di navbera CHP û AKP de dabeş bûne û beşek ji wan Kurdan jî piştgirî dane HDP. Kurmancıma da bar ve Nivika HDP barajı aşmışlar ki diye gibara bun. Ki çoğu AK Parti, ki çoğu CHP ama Lavi dönemi artık var yedik namusa me. Tek kelimeyle yani. Di hilbijartinên heftê xizîran de Kurdên Anatolya Navîn piranî jî yên ku di hilbijartinên berê de dengê xwe dane CHP amade ne ku di van hilbijartinan de piştgiriya HDP bikin. Ez bilmem Selahattin Demirtaş emri bir partiyama var ise daha değişik ve müziğe Tayyip kurtulmuş ben. Ondan sonra adam Selahattin Demirtaş daha haberde evkayı başa. Kurdên Anatolya Navîn ku beşeke mezin ya van şêxbizinîne gazindaviyekê jî dikin ku siyasetmedarên Kurd heta nagirîngî bi wan nedaye. Lêbelê ev roj bi roj zêdetir bi HDP ve tên girêdan. Min Kirmancım, ev şêxbizinîm. Reyekê min dawa Selahattin Demirtaş. Selahattin Kirmanca. Min jî Kirmancım, ev Kirmanc. Ev jinî de Tayyip Erdoğan dişi ki Kirmanc gel faşist. Ev faşist me qerreyi dedim bir faşist. Koy faşist. Kirmancı meraçe faşist. O dişi Kirmancı Ermeniye. Kirmancı meraçe asteyme ev giddi Müslümane. Kurdên Anatolya Navîn piranî cotkarin û di jiyana vaniya rojane de jî şon û şopa kelepûra jiyana Kurdên li Kurdistanê bi awayekî eşkere diyar dibe. Ew her çend bi sedan salin li Kurdistanê dûr ketibin jî rojeva Kurdistanê dişopînin û bûyerên li Kurdistanê diqewimin jî bandora xwe li ser wan jî dike. Li gelek navçeyên paytextê Tirkiye Enqerê û her wal deşta Konyayê hejmareke zêde Kurd dijîn. Ku Kurdên vê dewerê weke Kurdên Anatolya Navîn tên binavkirin. Kurdên Anatolya Navîn dibêjin her çend beriyan me piştgiriya partiyên weke CHP û AKP kiribe jî lê di hilbijartinên heftê xizîranê de em dê piştgiriyeke bi hêz bidene Partiya Demokratîk ya Gelan HDP. Şevket Erkî, Rûdaw, Enqere.